Vêgaz nizanim bêjim çi em hîn bûne bêjin xwendevanên hêja xwendevanên delal li vir de mesele ne xwendevaniye bêhtir temaşevaniye an jî guhdarvaniye demek dirêjî jî televîzyonên Kurdî tu televizyona a rast temaşe nakim. Demekê televizyonê me digotin temaşevanên birûmet an jî temaşevanên bihêja lê a baş em wek radyoya Êrîvanê bikin em bêjin guhdarê ezîz destpêkê belkî yek du deqe dîmen hebe piştre em ê derbasî xwendinê bikin. Divan rojên bê yom de nexêr de ku her kes gerek li malê bê li malê rûşt bê ez dizanim ku gelek kes adiz bin me jî got em tiştekê bikin ji kitêbê ku em amade dikin kitêbê nû ne yek du rûpel li sê rûpela ji we re bixwînin. Îro niha vêgan li ser kitêba romana sêyemîn a heta nihayî kar dikin girevî bextê helale bawer dikim xwendevanê Kurdî ji nêz ve dizanin û demeke dirêj li bendî wêne romana wî ye sêyemîn e berê çend sal berê bi navê Gulî Şoran romanek wî derketibû. Piştî wê romana wî ye duyemîn ki ev romana wî ye yekem e. Romana wî ye duyemîn balindeyên li ber bê derketibû. Îsal ez hêvîdarim ku ev bobelat zû derbas bibe û em karibin li Stenbolê li Diyarbekir û li çend şûnê dinê Kurdistanê kek heta bikin mêvan hem girevî bextê helale romana wî ye sêyemîn derkeve hem jî çîrokek wî kitêba wî ye çîroka a duyemîn tengane bi kurmancî derkevin ji bo wê ez ê beşekî li sê rûpela ji helale ji we re bixwînim hêvîdarim bi dilê we bê. Ev qedera te ye helale ku xencerek çiya bi çiya bajar bi bajar û welat bi welat bi dû te keve ta li vir li Stockholmê li taxa Flemingsbergê qata çaran a avahiya hejmar hejde di singa te de biçikê. Xencereke destik kareban serê destikê wê serê qartelekî hesinî bi nikil û derê vekirî çavên wî jî du çalên reşetarî. Kî dizanî xencera vêga di kalanê xwe de windayî girêka şûtika çend nifşan ji peyayên welatê kevir ceribandiye. Kî dizanî sînga çend nifşan ji jinên welatê baranê hilçirandiye. Vêga jî xwîn ji devê wê xencerê dinûqutê helal e. Xwîna te ku tu li ser textê odeyeke piçûk an xweşxaneyê ramediyayî dilê te birîndar û rûyê te zer û aram e. Perestarek ji wan keçên Swêdî yên bejinzirav ku te jî fena mêrên koçber ên rojhilatî pesnê bedewiya wan dide li dora textê te çerx dibe. Perestareke cilspî, perestareke porzer û çavhêşin. Na, çavên wê nehêşinin helale, ne keskin jî, rengekî xweşik ên dinin. Çi ji te re pêwîst bê perestara cilspî ji te re pêk tîne, wek çawa ta niha ji te re pêk aniye, ode û textê te rêk û pêk kirine. Du serûm jî li ber serê te daleqandine, yek ji wan aveke zelal û ya dinxwîneke geş û sor dilop dilop diniqutînin damarên teyên tî û ziwa da wan vejînin, da te vejînin. Da tu dîse bijî nola guleke çilmisî di guldangeke bêxwedî de ku destekî bi rehm wê av bide. Tu hest bi dilovaniya wî destê dikî helal e. Ez piştrast im tu hest bi her tiştê li derdora xwe dikî, bi liv û tevgera perestara te, bi niqutîna dilopan, bi vîza monîtora ku hêla man û nemana te di pîvê, bi çirka mobayla Mecîdê birayê te. Mecîd li ber deriyê odê mijûrî telefonkirinê bû. Pêkan e li hejmara jina xwe ya Ferîdeyê digeriya. Da jê re bêje ew nikarî here pey wê û zarokên xwe yê dibe ku li hejmara kesekî din digeriya. Hejmara apê Fettah. Apê wê Fettah li Stockholmê bû. Xwişka wê Gulale li Örebroyê dê û bavê wê jî li Kurdistanê bûn. Karê perestarê qediya bû. Berî ji odê derkeve rûnivîna cîkspî ta gerdana helaleyê kişand. Di bin çarşefê de destê xwe dirêj kir û bi pêçiyên xwe yên zirav û nazik bi hêdî pêçiyên helaleyê guvaştin. Wek ku jê re bêje tu vêga çawa yî,
ئێشاتە هەیە یان نا چی ئێشەکەوەیە خراپ هەیە ئێشا خەنجەرێ پێشی ئەو ئێشاوێ نەبوو پێشی ئێشا پێوەدانە کێزیکەکێ بوو مارنا دوو پشکینە ئێشا پێوەدانە شاندەلیکەکێک و بێ داوەتنامە و بە خوێندن لەسەر سینگاوێ لووسیا بوو و گاڤە حەلالە بێ حەمد ji Lûsînawê dest xwe hilda bû ew ges kiribe. Di bin memikavê de ew ges kir, helale ve cenixî, serê xwe daxist û awirên wê yê erjeng û tirsiyayî daqulî bilindî û nizmiya singavê bûn. Kirasê şîn ê li xwe dît ku li ser dilê wê sor bûbû. Deqeke piçûk ku hin û tîrtir û mezintir dibû, mezintir û tîrtir dibû. Demeke dirêj neçû gava hemû kirasê wê yê şîn sor bû. Sorokî geş û bedew got: Şêro, ev kirasê sor li min tê? Laşê wê germ bû, çavên wê mij û xumam girtin. Mijeke ecêb dinya li ber çavên wê tarî kir. Di nav mij û moranê de dît Şêrzad heyîrî û matmayê li wê dinêre. Dilgiran û erjeng li deqa sor a li ser kirasê wê mêze dike. Şêrzad bi lênîhîna her du destên xwe dirêjî wê kir. Pêkane dawê hembêz bike, wek hemî carên din ku ew hembêz û maş dikir. Lê vê carê ew hembêz nekir. Bi her du destên xwe ew deh da û ji xwe dûr xist. Her du destên Şêrzad jî sor bûn. Hembêza wî jî sor bû. Sorekî deqdeqî yê kirêt û bêmrêz. Ew bi xwe jî kirêt û bêmrêz bû. Ji kirêtî û bêmrêsiya xwe ye her timî kirêttir û bêmrêztir bû. Helale ji ber dehdanê ket û bi ketina wê re pirqêniyek bilind bû. Qirpêniya serê wê bû ku li biyê darîn ê qenepeyê ket. Qenepe xijixî û serê wê neqleke din li bin guhê erdê ket. Çavê xwe ku pêkane di dema ketina xwe de girtibûn vekirin. Şêrzad vêga li ber çavên wê vezîliya bû. Wek mirovekê ku ji nişka ve di nav mija odeyekê de bilind bibe û vezîlê. Lingên wî li raserî jina wî mîna du stûnan daçikin, destên wî xwar û xêş dakevin û pêçiyên wî yên vekirî xema nefretê lê bikin. Arguşk û simbêlên bok û reş û berbûjûrê yên Şêrzad pêşiya çav û ebrûyên wê girtibûn. Serê wî yê piçûk li bin banê odê daçikiya bû. Jêrbanê odê xwelîrengî bû, xwelîrengekî tarî. Helale got: Te karekî xirab kir Şêrzad. Qet nebe diviya bû tu li ber çavên wê zarokê wiha nekî ku dirêja hîne da axaftina xwe.